Dewlet û qalkirina falevêj ji bo pîrejinê li gor niyeta dilê wê û li çew tê qalkirinê. Ew falevêjê warisê zanyariya Danyal pêxember gava bala xwe da awayê falê û fikirî li ser. Tavil wî dîtin rehmên dayika berî welidîna her du keçikan. Leyhan û Neqî wî pêk ve dîtin, Tajdîn û Sitî wî pêk ve dîtin. Awayê kêfxweşiyê wî digel xemê dît, bê perdewîzîn digel memê dît. Wiha got ji bo wê qasida pîra hîlebaz. Bê hîle û derew û dekûdolaban daxwaz. Ma qet bi destê te dikeve ey pîra fenek. Bê rastewerî bê mikûn e gihanek. Te digot ku kurê min dîn in. Tu ji min re nabêjî ku Sitî û Zîn in. Roja ku ew çûne geşt û gerê wan du çavxweşik dîtine li rê. Yanî wan dîtine du kurên serweqamet, rabûye li wan her du kuran qiyamet. Van her du yên wek rojê rind tavil, şandine bal wan her duyên weke hîvê dil. Ew bêhiş ketine ji ber evîna van herduyan, ew jî gêj û sermest bûne ji rindiya wan herduyan. Ew nexweş ketine ji ber belaya evînê, ew jî bûne tiyên Kerbelaya evînê. Ev gustîlk gustîlkê wan her du kuran in, du gustîlkên van her duyan jî di destê wan in. Çawa xemilîn ev kuranî, ew jî geriyane cilkeçanî. Pîrê wiha got ji bo wî şêxê Falevêj, Gumana min nema ji zelalbûna vê rewşê ku serî kirine gêj. Lê belê tu bibêj ku ew çi esl in û qenc kifş bike ku ew çi nesl in. Gelo ew mal mezin û cî bilind in, kurê mîran in, yan bi eslê xwe esker in, yan ji rêza feqîran in. Şêx got, Di dînê evînê de ji bo sewdayiyan bazarek heye jê re dibêjin razîbûna her du aliyan. Bê şertê hevtayiyê jî direwe bazar ne şert e wek hevbûn, şertê kirîdar û firotoxan razîbûn e, bes e razîbûn. Xesme ew ên ku vana bijartine ew her du kur, Yek ji wan mirarî ye, yek jî dur re dur. Yek ji wan mîrza ye ji neslê mîran e, yek jî bi eslê xwe kurê kargêrê mîran e. Ji bo nasandinê û kifşkirinê wê pîra sêrbaz dîsa peyvek kir behane û wiha kir daxwaz. Got, Evîndar û derdlêketî û dînan, dilketiyên aqilreviyayî ji bo Sitî û Zînan. Ew nayên jimartin, ji hemî hesaban der in, der. Nakuncin pirtûkan û ji wan re têr nakin defter. Şêxê min, tu zanî ku ev der Cizîr e. Têkda kesên giregir û malmezin û kurdemîr e. Qencî bike, perdeyê hilîne û bêje ew her du firîşte kî ne. Soz û peymana me wisa be ku tenê ez ê wan bibînim, ez ê biçim ji te re 40 zêrî jî bînim. Şêx got, Tu here xizmetkaran bibîne, çavê xwe li hemî ciyan û hemî kolanan bigerîne. Her kesê ku jê re dibêjin nexweş, ew nexweşî ji te re dibe delîleke xweş. Xwe nîşan bide bi şêl û awayê hekîmên dermankar, hingê tu yê bê perde bibînî wan xweşteviyên evîndar. Gava ku te dîtin ew her du firîşte, ji qumaş re kirîdar kifş dibe ji xwe. Xesma ku gustîl hene di destê wan û navê Sitî û Zînê nexşkirî ne li ser wan. Rabû ji nû ve ew pîrejin wek Hekîm Luqman ji serî heta lingan digel xwe girtin derman. Hem şûşe û huqqe hem neşter û kîs, hilgirtin di gel xwe ewa hîlekar û karpîs. Xistin paşila xwe jî çend kitêb û xwe numand bi hekîmiyeka ecêb. Tavil xwe gihand nik pêşekaran, di wê gavê de bû hevalê canîmaniyê yaran. Wan got, Tu ji kê derê ve têyî çi pîrî, tê zanîn ku tu di heqê zanyarekî de xwedî bîr î. Wê got, Gerçî hekîm im ez bi çavdîtin, lê zêde li ser du nexweşiyan e pisporiya min. Tu nedikim ez bi piranî du şanan. Derdê bedenan û derdê giyanan. Wan got, Tu ji bo me re xeber de derdê go li giyan be gelo çi derd e? Wê got, Xwedê bike ku kesek ji we nebîne, hin nîşanên wî derdî hene ku nepenî ne. Ew derdekî zêde kêmfersend e, qet nade mirov eman. Xweşbûn ji wî derdî bêmikûn e, li wî nayê çi derman. Gelî xortan, ez hêvîdar im ku dûr be ji we ew. Ew derd birûskek e, tê ji rûyên rindên bedew. Gava li dil de ew wek birûsk e, lê bê ronayî û bê pêtî û bê çirûsk e. Gunêrê çê nake ew bê kul û birîn e, navê wî derdî jî bizanin ku evîn e. Lê belê ew wisa dişewitîne hinavan, xwîna dilê mirov tê ji her du çavan. Wan jê re got ku tu hatî bi xêr û xweşî, du hevalê me hene niha dikişînin nexweşî, qincî bike, ji her duyan re bibîne derman, wan derman bike û bi awayekî rake ser lingan. Herçî tu bêjî em ê wisa bikin, herçî tu bixwazî em ê eda bikin. Pîrê xwe gihand nik hevalên wan ên nexweş. Dema bala xwe da wan rûmet bilindên ne rûgeş. Wê got ji bo heval û rêbirên ku ew biribûn wir, Min tenê bihêlin digel her du nexweşan li vir. Ta ku ez berê teşxîs bikim vî derdê li wan, paşê bi kurtî bidim zanîn çi jê ra dibe derman. Hevrê hemî çûn der ji ba wan, pîr ma bi tenê digel du lawan.